Ev welatiyên Efrînê ne. Li vir rawestane da belgeyên xwe pêşkêşî Komîteya Aborî bikin ji bo piştrastkirina milkên xwe. Ev komîte ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatiye avakirin. Bi gotina komîteyê, armanca wan vegerandina milkê xelkê ye. Mam Mihemed Yûsif rizqê xwe wergirt piştî ku belgeyên xwe pêşkeş kiribûn. Berî niha komeke çekdar rizqê wî jê distandin. Lê niha me milkê wî dayê de. Qedexeyê kes nêzîkî wî bibe û me jê re gotiye nabe yek firinga sûrî jî bide kesî. Bac û tişt tune. Ev rizqê wî ye û ji bavê xwe wergirtiye. Çalakvanekî mafê mirovan dibêje, Komîteya Aborî gelek zehmetiyan ji xelkê re çêdike heta ku milkên xwe piştrast bikin. Got, Gelek ji xelkê bi pera milkên xwe vegerandine. Her tiştê dibêjin jî yanî vê malê tên radestî xelkê dibin. Peranî gênda pere dane, xwediyê wan pera didin, ê pere nedane nika vegerînin. Yanî di hundirê Efrînê de ez çend kes zanim ji me re gotin û naxwazin navê xwe eşkere bikin ji bo ku netin girtin. Yanî dîkanê wan hene 3000 dolar dixwazin, ê yekî jî 4000 dolar dixwazin. Û mînek din jî em dikarin bibêjin yanî pir malê xelkê venegerîne û gazincî jî dikin. Niha gundê Basîtê ji Efrîn ne dûr e. Heta niha piranî malê di gundiyê li wê derê û xelk vegerîne malê wan radestî wan nakin. Ji dema dagîrkirina Efrînê ji sala 2018 ve bi dehan hezar mal û milkên xelkê ji aliyê komên çekdarên Sûrî ve hatine desteserkirin. Komîteya hatî pêkanîn dibêje ew dixwaze van milkan vegerîne ji xelkê wê yê resen re. Lê çalakvanên di nava Efrînê de dibêjin ne her kes dikare milkê xwe vegerîne. Nûşîn Hemê, Rûdaw.